Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 16 Mijdarê 2024 Şemî li Brukselê saet 12 li Amedê 14. Guhdarên hêja em ê bültena rojê pêşkêş bikin, dem dema azadiya Rêber Apo ye. Öztürk, Divê sosyalîst li gel Kurdan cîh bigirin. Serokê Giştî yê Partiya Tevgera Kedê Hakan Öztürk li ser desteserkirina vîna gel axivî. Öztürk bal kişand ser nêzikahiya Baxçelî û wiha got, Dikare bê gotin ku ev vê yekê weke mijareke berfirehtir a hebûnê dibîne. Lê belê baskê duyemîn ê desthilatariyê ne di wê merhelê de ye. Bi îhtimaleke mezin sepana qeyûm rêgeza baskê duyemîn e. Öztürk dibêje desthilatdarî qeyûman weke serweriyê û bidestxistina hêzê digire dest û vê dibêje. Wer xuya dike ku wê vê yekê bidomîne. Öztürk da zanîn ku divê sosyalîstên Tirk li hemberî qeyûm li gel Kurdan cih bigire û wiha dawî li axaftina xwe anî, Divê parastina gelan û parastina diyarkirina çarenûsa neteweyan hebe. Li welatê me du pirsgirêkên mezin hene. Yek pirsgirêka çînan û ya din jî pirsgirêka Kurd e. Divê sosyalîst vê yekê bi awayekî eşkere bibêjin. Erka sosyalîstan li hemberî qeyûm di parastina gelê Kurd de derbas dibe. Divê di navbera tevgera Kurd û sosyalîstan de têkilî û saziyên îtîfaqî yên daîmî bên avakirin. Yê ku wê îro û pêşerojê azad bike ev e. Girtiyê destek û lingekî wî tune ye di hucreya yek kesî de tê girtin. Girtî Şaban Kaygusuz li girtîgeha hejmar du ya Tîpa T a Bunyana Kayseriyê tê girtin. Destek û lingekî Kaygusuz tune û 90% jî astengdar e. Malbata wî ji bo wî sewqî girtîgeha Dîlokê were kirin serî li rayedaran da. Lê bêyî ku hincetekê nîşan bidin daxwaza malbatê hat redkirin. Dayika Kaygusuz Zeynep Kaygusuz jî bertek nîşan da û got, Em dixwazin kurê min li cihekî nêz be. Ji bo ku kurê min li cihekî daşîr û cihê razanê li qada zemînê yê bimîne me gelek caran hewl da. Lê kurê min dane qawişeke derenceya weke dîke. Got ku çandek çendek caran ketiye xwarê. Em dixwazin kurê min sewqî Dîlokê were kirin. Zeynep Kaygusuz bang li saziyên demokratîk kir ku bi bi rista xwe rabin û alîkariya alîkariya wan û kurê wî bikin. Rêveberiya Xweseriya Şengalê ji ber wefata Direyî Şemo ku birayê Hevserokê Meclîsa Xweser a Şengalê Nayîf Şemo ye peyama sersaxiyê weşand. Birayê Hevserokê Meclîsa Xweser a Şengalê Direyî Şemo dema li şahiya malbatê bû ji ber krîza dil jiyana xwe ji dest da. Rêveberiya Xweser a Şengalê peyama sersaxiyê da. Berfirehiya peyama sersaxiyê ya Rêveberiya Xweser wiha ye, Me bi xemgînî bihîst ku yek ji ferdên malbata Hemo Paşa û birayê Hevserokê Meclîsa Xweser a Şengalê wefat kiriye. Ev wefat bêdem Ev wefata bêdem civaka me ya Êzdî û dostan xemgîn kir û hevxemgîniya xwe bi malbata hevalê Nayîf Şemo re parve dikin. Em wek Rêveberiya Xweser a Şengalê sersaxî ji malbata Hemo Paşa û hemû civaka me ya Êzdî re dixwazin. Em hêvî dikin ku ev êş bibe êşa dawî ya malbatê û dubare sersaxiyê dixwazin. Ji bo ku endamên HDP'ê vegerin Hewlêrê xebat dê dewam bike. Di çarê mijdarê de PDK, berdevk û rêvebirê nûnertiya HDP'ê ya Herêma Federe ya Kurdistanê ya li Hewlêrê dersînor kiribû. Piştî bûyerê dem Partî heyetek şand Hewlêrê. Heyeta ku çû Hewlêrê bi nûnerên ku ji ber bajêr hatin dûrxistin re hevdîtin pêk anî. Wekîla dem Partî ya Mêrdînê Bêrîtan Güneş têkildarî mijarê axifî û wiha got, Me serdana nûnertiya xwe ya HDP'ê kir û me li wir bi hevalên xwe re hevdîtin kir. Em bi hevalên xwe re li ser pêvajoyê û geşedanan axifîn. Ji bo ku têkiliyên dîplomatîk ên êrenî di navbera çar perçeyên Kurdistanê de werin domandin, me bi hevalên xwe yên nûner re civînek pêk anî. Em li ser pirsgirêkê axifîn û hatin agahdarkirin. Guneş dawiya axaftina xwe de wiha got, Nûnertiya me ya li Hewlêrê niha vekirî ye û hevalên me li wir karê xwe didomînin. Şêniyên Girkê Legê, Heta azadiya fîzîkî ya Rêber Apo tekoşîna me berdewam e. Dewleta Tirk a dagirker li dijî Rêber Apo pergala îşkence û qirkirinê didomîne. Derbarê mijarê de şêniyên bajarê Girkê Lekê ji ajansan re axivîn. Mehmet Zekî Mistefa wiha dibêje, Dewleta Tirk a dagirker aştî û demokrasiyê naxwaze. Lewra cezayê dîsîplînê li ser Rêber Apo ferz dike. Kiryarên dewleta Tirk wê me ji tekoşîna me dûr nexin. Heta ku em maf û daxwazên xwe bi dest bixin em ê tekoşîna xwe bidomînin û azadiya fîzîkî ya Rêberê xwe pêk bînin. Cemîla Temê jî dibêje hevdîtina bi bi Biraziyê Rêber Apo bi wî re têrê nake divê pergala îşkence û qirkirinê li ser Rêber Apo rabe. Ebdulrezaq El Salîm jî ev tişt anîn ziman, Dewleta Tirk bi ferzkirina pergala îşkence û qirkirinê hewl dide bandora fikrên Rêber Apo kêm bike. Lê wê nekaribe li pêş fikr û felsefeya Rêber Apo bibe asteng. Em ê bi tekoşîn û berxwedana xwe Rêber Apo azad bikin. Cenazeyên çalakgerên fedayî radestî malbata wan nayê kirin. Cenazeyên Mîne Sevjîn Alçîçek, Asiye Alî û Alî Örek, Rojger Hêlîn ku li hemberî TUSAŞ'ê çalakiya fedayî kirin 24 roj in radestî malbatên wan nayên kirin. Malbatên Mîne Sevjîn Alçîçek û Örek ji bo cenazeyan werbigirin mînaka xwînê li bajarên lê ne dan. Piştre jî malbat çûn Enqerê. Parêzeran bi navê malbatan hevdîtin bi dozger re kirin û daxwaza wergirtina cenazeyan kirin. Dozger jî parêzeran re got, Nizanim cenaze li ku derê ne. Dibe ku ji bo karê otopsiyê li Stenbolê bin. Dema ku li ser cihê cenazeyan me agahî wergirt em ê agahiyan bidin we. HPG Soran Maprîs bi rêzdarî bibîranî. Navenda Ragandin û Çapemeniya HPG'ê bi daxuyaniyekê derbarê şehîd Soran Marpîs de agahî dan. Daxuyanî bi vî rengî ye. Hevrêyê me Soran Maprîs di yekê tebaxa 2019 an de li qada berxwedanê ya Girê Karker a Zapê di êrişeke dijmin de şehîd bû. Weke hevrêyên wî em di serî de ji malbata wî û ji hemû gelê xwe ê ciwanroyên ciwanro û Kurdistaniyên welatparêz re sersaxiyê dixwazin. Agahiyên derbarê nasnameya hevrêyê me Soran bi vî rengî ne. Nasnav Soran Maprîs, nav û paşnav Şahîn Koyî, ciyê ji dayikbûnê Ciwanro, navê dayikê Neşat, navê bav Canbexş, cîh û dîroka şehadetê yekê tebaxa 2019 Zap. Daxuyanî wiha dewam dike. Hevrêyê me Soran li bajarê Ciwanro yê Rojhilatê Kurdistanê di nava malbateke ji eşîra Caf a qedîm de hate dinê. Ji ber ku malbata wî çanda Kurd bi kûrahî dijî, hevrêyê me Soran jî bi rengekî girêdayî cewherê xwe mezin bû. Hevrêyê me Soran di nava demê de fêm dike ku mezintirîn pirsgirêka gelê me pirsgirêka azadiyê ye. Bi vî fikir û kûrbûnê di sala 2014 an de berê xwe dide çiyayên Kurdistanê tevlî refên gêrîla dibe. Hevrê Soran perwerdeyên xwe yên ewil li Herêmên Parastinê yên Medyayê dibîne. Bi saya tevlêbûna xwe ya bi moral û coş ji xwe re tu tiştî weke astengî nedît û bû gerîlayekî azadiyê yê xwedî tecrûbe. Hevrêyê me li gelek qadên cuda ên Herêmên Parastinê yên Medya xebat meşandin. Di nava wan xebatan de bi kesayeta xwe ya fedakar, karker û durust derket pêş. Hevrê Soran di pêvajoya perwerdeyê de pêşniyar kir ku biçe Zapê. Di yekê tebaxa 2019 an de dema ku ji peywirê vedigeriya qada berxwedana ya Girê Karker a Zapê di encama êrişeke dijmin de şehîd bû. Hevrêyê me ji bo me li pey xwe mîrateyeke mezin a tekoşînê û erka ku divê werin bi ser xistin hişt. Weke hevrêyên wî em ê erk û berpirsyariyên ku şehîd Soran dewrî me kiriye. Bi hişmendiya ku di şexsê wî de layîqî hemû şehîdên xwe bibin bi cih bînin. Guhdarên hêja weka tê zanîn îro di çarçoveya pêngava ji Rêber Apo re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî ev sala duyemîn e pêngavek hatiye destpêkirin. Di çarçoveya vê pêngavê de îro li mîtîngê li çar aliyên Ewropa Kurdistanî herikin qada mîtîngê li Kölnê. Niha ji bo agahiyan û nirxandina rojeva mîtîngê hevala me rojnamevan Adar Gulan li ser xetê ye. Em ê dîtinê wê bigirin. Heval Gulan dem baş. Heval Adar dem baş. Alo. Hevala Adar dengê min digirî gelo? Belê dengê we tê me rast e deng tê dem baş weşan xweş. Belê gelek spas ji bo beşdariya te hevala Gulan. Tu bi xêr hatî bernameya me. Hevala Gulan hevala Adar tu jî çawa tê zanîn ev sala duyemîn e pêngava ji Rêber Apo re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî pêngavek hatiye destpêkirin. Di wê çarçoveyê de weke lûtke îro mîtînga li Kölnê hatiye organîzekirin û çar aliyên Ewropa Kurdistanî diherikin qada mîtîngê. Tu niha wek rojnamevan li qadeyê dikanî agahiyan rewşa mîtîngê çawa ye, herikîna Kurdistaniyan rewş çawa ye, tu nirxandina vê mîtîngê bi giştî wisa me re guhdarê me re parve bikî, kerem bike. Belê silav û rêz, em niha li bajarê Almanya Kölnê ne, li qada mîtîngê ne. Wê sê çar deqê dinê Kurdistanî bimeşin. Niha vê gavê li qadê bi hezaran Kurdistanî kom bûne û her wiha bi hezara jî Kurdistanî hîna derbasî qadê nebûne ji ber hem pirsgirêkên trafîkê û her wiha jî gelek karwanên ku hatin xwestin xwe bigihînin qadê hîna tam neketine qadê de lê êwa Kurdistanî li qadê kom bûne dest bi meşê kirin heval welat. Îro li tenê ne ji bajarên Almanya her wiha ji gelek bajarên Fransayê, Swîsrayê, Belçîkayê, Holandayê û gelek welatên din ê Kurdistanî li vê derê kom bûne. Dosekî pir mezin heye û weke ji gelek baweriya, ji gelek pêkhateya, ji gelek hemî parçeyên Kurdistanê îro tu dikarê li vir Kurdistaniya bibînê. Kesên ku yên ciwan extiyar heta ku li ser kursiyên ê ku nikarin bimeşin yên astengdar dîsa extiyar û her wiha coşekî pir mezin heye ez ji bona ku dengê min werê we ez piçekî ji qadê derketim ji bo ku dengê min werê weşanê coşa Kurdistaniya coşekî pir mezin heye bi gelek peyam me wek rojnamevan Li Kurdistaniya guhdarkirin yek peyamê wa heye. Dibêjin me piştî silava Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan girt, em gelekî keyfxweş bûn bi peyama wî. Me dengê wî bihîst, me silavê wî girt. Bi vê coşê, vê germahiya vê silavê em hatin îro tevî mitîngê dibin. Em di vê qadê de jî em ê yek peyamê bidin cîhanê re, em ê bêjin êdî Pêwîst e ne tenê tecrîta girankirî Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan azad bibe, fizîkî azad bibe û şert û mercên ku dixwaz heger hûn bixwazin pirsgirêka Kurd çareser bikin, şert û merc ji Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan re were amadekirin ji bo çareserkirina pirsgirêke were çareserkirin. Her wiha Kurdistanê dîsa dibêjin pêwîst e dewletên Ewropa jî êdî bes çeka Bidin dewleta Tirk bes alîkariya vî şerê qirêj bikin li ser li dijî gelê Kurd. Jenosîta qirkirina li ser gelê Kurd bi taybet jî qirkirina li ser xwezaya Kurdistanê bes êdî çeka bidin. Yek ji ev peyam ji bona dewleta Almanya jî wê bidin. Her wiha ji bona dewletên ku weke hevkarên dewleta Tirk weke Yekîtiya NATO de cihê xwe girtine wê peyama bidin van dewleta jî van welata jî. Dîsa Kurdistanê peyama dê ku em li vê qadê îro. Li vê qadê îro em dengê xwe ji dinyayê re bilind dikin dibêjin hûn çawa we komploya navneteweyî de cihê xwe girt êdî destê xwe ji nava pirsgirêka Kurd derxînin. Hûn di heman demê de cihê xwe tecrîdê de jî digirin. Tecrîda girankirî ya îro ser Rêberê Gelê Kurd tê dewamkirin destê we jî tê de heye, destê welatên Ewropa jî tê de heye. Em vê qebûl nakin. Ciwan hene Gelekî hejmarekî zêde ya ciwana heye. Her wiha dîmenê Rêber Apo dûr bi dûr dîmenê Rêber Apo hene. Dîmenekî pir mezin pir mezin destê Kurdistaniya de ye. Ew dîmenê ku ez dixwazim ji guhdarê we re ragihînim. Dîmenekî ku ji zîndana Girava Îmraliyê de Rêberê Gelê Kurd kişandibû ê ku wisa destê xwe wisa daniye ser hev. Belê. Ew dîmen destê Kurdistaniya de dîmenekî pir mezin de destê wan de ye. Kurdistanê bi vê dîmenî ev dîmen niha di kortêja pêş de cihê xwe digire. Belê. Û her wiha dîmenê dîmenên dûr bi dûr yê ku Rêberê Gelê Kurd dîsanê bi hezara bi hezara dîmenê ku dûr bi dûr rengên kesk, rengên zer, rengên ew rengên wisa Xemrî her wiha korteja ku li pêşiyê Kurdistanê coşekî pir mezin heye bi rastî. Ez dixwazim hinekî ev coşa Kurdistaniya jî guhdarê we bibihîzim. Belê, belê. Jin, jin û dayik di korteja pêş de cihê xwe digirin. Belê. Û her wiha di di Kortêja pêş de pankartekî heye dibêje dibêje Serok Apo re azadî ji Kurdistanê re statu free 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 Ocalan û dîsa ez weke nişeyekî wê komîteya amadekar piştî meşê wê girseya giştî girseya gel were li cihê mitîngê û li cihê mitîngê jî wê peyamê girîng bidin. Belê. Peyama Hevala. girîng ya Kurdistaniya were were dayê jî ji bo fizîka azadiya fizîkî ya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan e. Wê ev peyam ji aliyê Kurdistaniya ve were dayîn. Belê hevala Adar wek rojnamevan nizam gelo têkiliya we bi komîteya amadekar heye. Pirsa min di hevala Adar di aliyê Tevlêbûna dostên Kurdistaniyan de wek rêxistin, sazî û kesayetên wê navdar, kîjan sazî û kesayet vexwendine mîtîngê yan jî kesayetên wek enternasyonal ji bo piştgiriya bi Kurdistaniyan û azadiya Rêber Apo re, dîsa bernameya mîtîngê de wê axaftin çawa çêbibin, gelo agahî ger destê te de hebin tu dikanî wan jî me re parve bikî guhdarê me re. Kerem kir. Yanî wisa weke gelek sazî tevlî bûne, ez tam nizanim kîjan sazî tevlî bûne. Komîteya amadekar min xwe weke şexsî xwe negihande komîteya amadekar. Lê di kêliyên pêş de em dikarin navê saziya komîteya amadekar bigirin bi guhdarê we re parve bikin heval welat. Beş baş e saet yekê de em ê serê saetê dîsan em ê xwe bigihînin qadê em. Em dikarin agahiya bigirin bo re parve bikin. Belê ava. Navê gavê ji qada mîtîngê tiştê min dixwest ez ragihînim ew wiha bûn. Temam baş e gelek spas dikim hevala Adar te begerekî berfirehî coş û ka mîtîngê qadê ragihand. Heta serê saetê spas dikim dem baş ji te re. Dem baş ser çava. Weşan xweş. Spas. Yekîtî xwe xurt bikin. Hemû parçe bira yek bin. Va heqê me ye û firsendeke jî li pêşiya me ye. Û partiyê Kurd jî hûn bi xwe pir in, bi xwe bawer bin, bi israr bin, îmana we heye, keda we heye heta dawiyê. Şixulandin bidin. Eger me Kurda xwe bi yek kira, bakur bajûr me bi hev da, me ji Iraqê jî pir tişt qezenç bikira, me ji Îranê jî pir tişt qezenç bikira. Hink bi dostayî, hink bi îtîfaq û hink jî bi zora xwe me ji Tirkiyê me bi tir hink tişt qezenç bikirana. Tevgera Hîlala Zêrîn a Helebê konser li dar xist. Tevgera Hîlala Zêrîn a Helebê bi dirûşmeya Bi deng û hunerê em ê tecrîta Îmraliyê hilweşînin konser li dar xist. Di konserê de hate diyarkirin ku huner di birêxistina şoreşê û bidestxistina azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan de roleke mezin dileyze. Guhdarên hêja em hatin dawiya nûçeyê xwe lê weşana me bi weşana Stêrk TV berdewam bike wek ku tê zanîn mîtînga li Kölnê berdewam dike û zindî tê weşandin. Weşana me berdewam bike serê saetê em dîsan bi mêvan û agahiyên derbarê mîtîngê de bi we re bin. Niha dem baş.